Erê. Di wekî me got got me nirxên vê dira jî serast bikin, me nirxên wê dira jî nivîsan. Du du ji bo jor, beşa jor yanî di navbera pêşek û bannerê de ew ê du pîksel valahî hebin. Dû re ew ê li alî ji bo pêşekê dîsa ew ê du pîksel li aliyê rastê valahî hebe. Ji pêşek di hundirê ku de ye? Pêşek û banner her du hevalê hev in di hundirê jorînê de ne, beşa jorîn de ne. Ev ê her du ev her du dîwarê xwe du pîkselan du pîkselan ji dîwarê jorînê dûr dixin. Her du jî wisa dikin. Du pîkselan her du jî di navbera hev de jî wisa dikin. Valahiyê didin dora didin dora xwe. Dema min got mirov got margîn, mirov bi du cureyan dikare margîn binivîsîne. Yanî li şûna ku mirov ji mirov çar nirxan binivîsîne bi vî rengî, her nirxên mirov yek be, Heke mirovê ji bo hemûya bibêje bi du, mirov dikare ewsa jî bêje. Bi vî rengî mirov dikare bibêje yanî ew ê ji her çar aliyan ve ew ê tenê du pîksel çêbibine. Ev jî ji her çar aliyan ve tenê ew ê pênc pîkselan valahiye ve me tomar kir. Rengê vir me gotibû zer e, me ji bo başa bannerê jî rengê xwe şîn kiriye. Ferman binerin bê ka me çawa kir di rengê xwe de, belê wî rengî xuya bûye. Ja niha hûn dibînin ku beşa zer a pêşekê û ev beşa banner ji ber ku niha her du mezin in, Sî li vir. Sî beşa zêrîn me gotibû ne wisa me ji me ji heyta we re got sî. Me ji we re jî got 170 bû çend? Bû 200. Ê du pîksel me ji bo jêra veya valahî gotiye. Me di du jî ji bo veya gotiye ev çar. Me ji bo a bannerê jî di du jêr û di du cor daye ew jî çar bû heşt pîksel. Nexwe ana çend e? 208 pîksel e. Ji ber wî ji ber wê jî Pêşek û banner di beşa jorîn de hilnehatine. Em divê çi bikin? Em divê heşt pîkselên din jî û heta zêdetir divê em jê bixin. Ne wisa? An jî divê em beşa jorîn heşt pîkselan fireh bikin. Ka em pêşî wê dire heşt pîkselan fireh bikin û em binerin bê çawa bû. Beşa jorîn hat sînorê hat sînorê wê. Newsa na me 28 çêkiriye. Em bikin 28. Xuya nake ji ber wê mirov nabîne. Ferma min alê bina berê way xuya kir. Niha wekû me xwestibû du pîkselan ji berjêra wêya daketiye. Lê beşa jorîn li beşa pêşekê du pîksel nexistiye navbera xwe û û beşa jorîn. Îca em ê niha tiştekî bikin, em ê van rengan ji vir rakin, li şûna rengan em ê tiştekî din bikin ji bo ku xweşiktir xuya bike. Em ê çi bikin? Em ê bibêjin border yanî çarçove yek pîksel rengê wê jî rengê wê jî cûnê tarî û solîd yanî xal bi xal bi xêz bi xêz û ez ê vêya kopî bikim bînim ser vir jî. Li şûna wanî de me me reng dayî. Me çi kir? Me ewsa çarçove çêkir. Me reng rakir, me çarçove çêkir. Niha hûn çêtir dibînin ku pêşek li ku ye, ji ku ji ku heta ku ye û banner ji ku heta ku ye. Ne wisa? Ma çi? Ma îca ku em li vir beşa çepê çêkin, li vir beşa navîn çêkin, li vir jî beşa rastê çêkin.